Her wek diyar ku devera Amêdiyê devereka geştûguzarî ye û çendeha cihên geştûguzarî lê hene. Lê ev sala ciyawaz digel salên borî cihên geştûguzarî zêdetir lê hatîne û berdewam geştyar seredana van cihan dikin ji bo hindê demên xweş lê borînin. Lê daxwaza zêdetir giringîdanê bo van cihan dihêt kirin. Heker tu bigerî li qeza Amêdiyê em dibînin gelek cihên xweş û dilvekerê tên yê ku alem qesb ketê cihekê fênik û yê xweş. Pitir yanî ez dibînim ev sala geştyaro qesta qeza Amêdiyê kir û dewr û berê tu yê û havîngeha Sîlavê taybet û rêjo geştyaro yê ev sala bo sala par em dibînîn pitir lê hatin û zêdetir lê hatin û înşallah hikûmeta Herêma Kurdistanê jî çavê xwe li cihê geştyarî pitir biketin û ya şiyan yê dikin bes heke bi şên hêşt pitir xizmeta cihê geştyarî bikin ev edêt ku têne çêkirin hêşt baştir xizmet tê de bête kirin ku xelkek îstîraheta xwe lê biket. Belê ez xelkê Okrê me. Min qesta êra kirî cihekî xweş e Sîlovê, Amêdiyê. Em hez dikin ku hêşta berfiretir bikin, cihê xweştir bikin encî bo geştyariya xweşhalî bikin. Wala me qesta êra kirî. Bi dehan cihên guzarî li vê deverê hene û sal bi sal jî ev cihe dihên zêdekirin û berdewam çavdêriya wan cihan dihêt kirin. Rêja geştyara wekî dibêjin berawirdiya gel salê di borî de rêjeka zor ya zor wekî dibêjin zêde bûye. Sera royê vê çendê çendîn cihê me yê di geştyarî jî cihê di geştyariyê nî wekî dibêjin keftîne di karî de çi otêl bî çi motêl bî yan xwaringehek bîtin yan cihekê vehewandina geştyara bî çi kepr û ava ev tiştê wisa webin li sinûrê Rêveberiya Geşt û Guzara Amêdiyê. Her wek hatiye diyarkirin di ev sala de tavî demî digel sala borî rêja geştyaran bo sinûrê qeza Amêdiyê zêdetir lê hatiye. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.